Dema xweş bibînerên hêja îro heftê Adar 2023 ji rojan roja sêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserî cîhanê rodane em ê careke din hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş bibînerên hêja em ê îro ji Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dest pê bikin. Tirkiye gav bi gav êdî ber bi hilbijartina Serokkomar û parlamentoyê ve diçe êdî namzetên serokkomariyê jî diyar dibin. Herî dawî Tifaqa Milet Serokê CHP'ê Kiliçdaroglu weke namzetê xwe yê serokkomariyê destnîşan kir. Kiliçdaroglu jî ji ber peyamên pîrozbahiyê spasiya lîderan kir. Li Tirkiyê ji bo hilbijartinên serokkomariyê û parlamenteriyê amadekariyên dawî tên kirin. Tîfaqa Miletê ji bo diyarkirina namzetên serokkomariyê li avahiya Partiya Seadetê kom bûn. Hemwextî wê Seroka Îyî Partiyê Meral Akşener ya mase terikandibû jî li maseyê vegeriya. Bir adaydan öte bir değişimin temsilcisi olarak. Tîfaqa Miletê piştî civîneke çar saetan daxuyand ku namzetê wan ê serokkomariyê Serokê Giştî yê CHP'yê Kemal Kiliçdaroglu ye. Serokên partiyên ku xwe di nava Tîfaqa Miletê de digirin li pay hev peyamên piştevaniyê dan. Seroka Îyî Partiyê Meral Akşener peyama Em ê bi vîna miletê xwe dîrokê binivîsînin parve kir. Serokê Giştî yê Devayê Alî Babacan got, Namzetê me yê Serokkomariyê Birêz Kemal Kiliçdaroglu ye. Niha dema wê ye ku Tirkiye li hev bicive. Serokê Giştî yê Partiya Gelecekê Ahmet Davutoglu li ser hesabê xwe yê Twitterê wiha got, Weke Tîfaqa Netewî namzetê me yê Serokkomariyê Birêz Kemal Kiliçdaroglu ye. Bila ji bo welat û miletê me feyde û feyde be. Em ê bi hev re bi ser bikevin, divê deyê winda bikin tune ne. Serokê Giştî yê Partiya Seadetê Temel Karamolaoglu li ser hesabê xwe yê Twitterê wiha got, Namzetê me yê Serokkomariyê yê hevpar Birêz Kemal Kiliçdaroglu ye. Bila ji bo welat û miletê me li ser xêrê be. Seroka Giştî ya Partiya Demokratîk Gultekîn Uysal got, Namzetiya Birêz Kemal Kiliçdaroglu wê ji bo welat û miletê me bi xêr be. Kare ve uzlaşıyla yöneteceğiz. Millet İttifakı'nı oluşturan. Kiliçdaroglu ragihand ku serokên partiyên siyasî yên ku Tîfaqa Netewî ava dikin jî wê weke cîgirên Serokkomariyê bin. Serokê Giştî yê CHP Kiliçdaroglu li ser hesabê xwe yê medyaya civakî bi etîketa serokên pênc partiyên din ên ku Îtîfaqa Milet pêk tînin ev tişt parve kir. Genel Başkanlarıma hepinizin huzurunda. Ji ber baweriya wan ez spasiya serokên rêzdar ên Tîfaqa Miletê dikim. Niha rêyeke dirêj di destê me de ye. Mil bi mil em ê komara xwe bi demokrasiyê tacîdar bikin. Em dest pê dikin. Bu ülkeyi akılla, erdemle, liyakatle. Kiliçdaroglu piştre sînevîzyona ku beşên axaftina xwe ya li ber Navenda Giştî ya CHP bi peyama namzetê me vedihewîne parve kir. Belê bi diyarkirina namzetiya Serokê CHP'ê Kiliçdaroglu re bal hate kişandina li ser helwesta Partiya Demokratîk a Gelan HDP'ê ji ber tifaqên hatine avakirin jî dibêjin ku bêyî HDP serketinek ne pêkan e. Hevserokê Giştî yê HDP'ê Mîthat Sancar namzetiya Kiliçdaroglu pîroz kir. Mîthat Sancar got, Em bi hêvî ne ku di çarçoveya pîvanên demokratîk de vê desthilatê têk bibin. Ji bo nîqaşeke berfireh jî li benda serdana Birêz Kiliçdaroglu li navenda xwe ne. Tifaqa Ked û Azadiyê ya HDP'ê pêşengtiya wê dike wê qedera hilbijartina Tirkiyeyê diyar bike. Serokê CHP'ê Kiliçdaroglu yê ji bo namzetiya Serokkomariya hatiye diyarkirin, îro li koma meclisa partiya xwe axaftina xwe ya dawî kir. Kiliçdaroglu xatirê xwe ji koma meclisa partiya xwe xwest. Hevseroka Giştî ya HDP'ê Pervîn Buldan jî got, Ez dixwazim ji ber namzetiya Kiliçdaroglu wî pîroz bikim. Pervîn Buldan anî ziman ku derdê wan ne hesabên biçûk e lê rêgezên polîtîkayê ne. Di nava rojên pêş de wê careke din ji bo derxistina namzetê Tifaqa Ked û Azadiyê bê nirxandin. Buldan da xuyakirin ku potansiyela hêza wan heye ku hemû hevsengiyên heyî têk bibe. Erdogan jî bi daxuyaniyekê ragihandibû ku wê dehê Adarê pêvajoya hilbijartina li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bidin destpêkirin. Ama ne erdem var ne de. Bilê jehrêkirina xwendekaran li dibistanên Îranê bi dawî nabin. Heta niha bi hezaran xwendekar hatine jehrêkirin lê hê jî dewleta Îranê nekariye ji êrişan re zelaliyekê bîne. Ev jî metirsiya ku dewlet bi zanabûn xwendekaran hedef digire zêdetir dike. Ji dawiya meha Mijdara 2022 an ve li dibistanên Îranê xwendekarên keç têne jehrîkirin. Ev bûyer heta niha li dehan dibistanên li Îranê pêk hatine. Lê hê jî dewleta Îranê sûcdarên van bûyaran dernexistiye holê. Ev yek jî gomanên ku dewleta bi zanebûn xwendekaran hedef digire zêdetir dike. Tenê di nava rojekê de êrîşî 80 dibistanên xwendekarên keç hate kirin. Li gorî daneyan heta niha bêhtirî hezar xwendekarên keç jehrî bûne. Ev bûyer li dehan dibistanên li parêzgehên cuda yên Îran û Rojhilatê Kurdistanê rû dane. Nayê zanîn êrîş ji aliyê kê ve hatiye kirin. Têkildarî cûreyên jehrêkirina ku gelê Îranê weke kîmyawî bi nav dike agahiyên zelal nehatine bidestxistin. Di encama êrîşên kîmyawî de çar zarok mirine. Welatiyên Îranê dibêjin ev êrîşeke taybet li dijî jinan e. Li gorî welatiyan aliyên ser bi desthilata Îranê bi zanebûn xwendekaran jehrî dikin. Li dijî vê helwestiya dewletê hêrsa welatiyan û mamosteyan zêdetir dibe. Îro gelek mamoste ji bo şermezarkirinê daketin qadan. Mamosteyan dirûşmên dijî rêveberên dibistanan gotin û diyar kirin ku berpirsê sereke dewlet e. Li aliyê din têkildarî vê mijarê ji derve jî bertek zêde dibin. Ev êrîş û metirsiya li ser xwendekarên keç di rojeva Koşka Spî de bû. Berdevka Koşka Spî Karine Jean-Pierre têkildarî mijarê di daxuyaniya çapameniya rojane de axivî. Karîn Jean-Pierre jehrêkirina xwendekaran weke bêwijdaniyê pênase kir û got, Em rewşa li Îranê rû dide di nava fikaran de dibînin û ji nêz ve dişopînin. Jean-Pierre got, Eger derkeve holê ku ev jehrîkirin bi xwepêşandanên li Îranê re têkildar in, wê demê wê lêkolînekî navnetewî ya serbixwe ya Netewên Yekbûyî were destpêkirin. Welatên Rojavê ji bo serketina Ukraynê yê beşeke ji wan hêza xwe xistiye nava seferberiyê. Îngilîstan ya ji roja destpêkê û heta niha piştevaniyeke xurt dide Kîevê, niha bi metirsiyekê re rûbirû ye di depoyên çekan yên Îngilîstanê de di asteke pir zêde de çek nemane. Li aliyeke din rêveberiya Pekînê îdia dike ku desteke veşartî krîza Ukraynê yê kûrtir dike. Di nava plansazî û senaryoyên cuda de şerê li Ukrayna salek li pey xwe hiştiye. Di demekê ku li rojhilatê Ukrayna şer dijwar dibe, welatên rojavayî jî êdî bi metirsiya heyî dihisin. Heta niha piştevaniya zêde ya welatên Ewropa nekariye serkeftina Ukrayna misoger bike. Lê niha di deboyên çekê van welatan de jî kêmanî derdikevin. Îngilîstan yek ji van welatan e ku êdî ji rastiya heyî agahdar dibe. Komîteya Parastinê ya Meclisa Avam a Brîtanî li ser rewşê hişyarî da. Komîteyê diyar kir ku heta astekê metirsîdar cebilxaneyên wan û NATOyê kêm bûne. Ji bo careke din ev yek mîna berê werin temamkirin, pêwîstî bi herî kêm deh salî heye. Li gorî medyaya Brîtanî, komîteyê teqez kir ku Brîtanya û hevalbendên din yên NATOyê hiştiye ku rezervên cebilxaneyê dakevin astên metirsîdar. Komîteyê bal kişande ser wê yekê ku wê awayê peydakirina çekan ji aliyê hikûmetên Rojava ve ne li gorî mebestê ye. Komîteyê xwest Wezareta Parastinê plansaziyek çalakiyê amade bike da ku dema pêkanîna tijîkirina depoyên xwe pêk bînin. Rêveberiya Bekînê jî di her derfetekê de dijberiya xwe ya şerê li Ukrayna tîne ziman. Her çiqasî Çîn êrîşa Rûsya şermezar neke jî lê dixwaze ev şer di zûtirîn dem de were bidawîkirin. Wezareta Karê Derve ya Çînê îdîa dike ku di şerê li Ukraynayê de destek veşartî heye ku aloziyê kûr dike. Wezîrê Karê Derve yê Çînê Qin Jing yê beriya du mehan hatî li ser kar di civîna meclisê ya li paytexta Bekînê de axivî. Di rojeva Jing de tevî peywendiyên li gel Amerîka aloziya bi Taywan û şerê li Ukraynayê jî hebû. Kî Jing anî ziman ku eger Washington bi vê riya dijberiya Çînê de bimeşe wê şer derkeve. Wezîrê Çînê diyar kir ku heta niha wan ji bo şerê li Ukrayna tu piştevaniyeke çekdarî ya ti alî nekiriye. Belê Koreya Bakur tevî Dewletên Yekbûyîn Amerîkayê êdî welatên Rojhilat jî ditirsîne ceribandinên moşekiyên li Okyanusa Pasîfîkê rewşê metirsîdar dike. Rêveberiya Pyongyangê bi eşkereyî got, Xistina moşekên me yên li Okyanusa Pasîfîkê em ê weke ragihandina şerekê hesab bikin. Ji malbata Kîm peyamên gefxwarinê careke din di asta jor de ye. Kîm Yo Jeng xwişka rêberê Kurya Bakur Kîm Yo Jong ku di rêveberiyê de xwedî dengekî girîng e, li ser navê welatê xwe daxuyaniyek nivîskî da. Kîm Yo Jong got, Di rewşeke nirxandinên destwerdana li cerbandinên me yên leşkerî wê Kurya Bakur vê ji bo xwe weke ragihandina şer bipejirîne. Hêjayê gotinê ku ev daxuyanî yekser piştî tetbîqata hewayî ya hevpar a di navbera Kurya Başûr û Dewletê Yekbûyî ya Amerîkayê de pêk hat. Kurya Bakur vê yekê ji bo xwe weke xeteriyê dibîne. Kurya Bakurê dîa dike ku cerbandinên wan ji bo armancên parastinê bûn. Pyongyang tetbîqata hevpar a ku ji hêla Kurya Başûr û Amerîkayê ve hatî organîzekirin wekî hewldanek dagirkirinê dinirxîne. Ji aliyê din ve Wezareta Derve ya Kurya Bakur di daxuyaniyeke cuda de Amerîka bi bilindkirina balyozan sûcdar kir. Di daxuyaniyê de hat gotin, Pevçûna hewayî ya hevpar a vê dawiyê bi zelalî nîşan dide ku plana Amerîka ya ji bo bikaranîna çekên nuklerî li dijî Kurya Bakur di asta şer a rastîn de pêş dikeve. Wezareta Parastinê ya Kurya Başûr do ragihandibû ku li dijî gefên muhtemel yên Kurya Bakur bi Amerîkayê re tetbîqatên ezmanî yên hevpar li dar dixe. Di daxuyaniyê de hat gotin, Kurya Başûr di tetbîqata ku li Deryaya Zer hate lidarxistin de balafirên bombebarkirî seferber kiriye. Belê her ji bo salvegera bîstemîn a êrişa Amerîkayê ya li Iraqê êdî nêzî mehek maye. Hem wextê vê yekê Wezîrê Parastinê yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Lloyd Austin serdana Iraqê kir. Li gorî ajansa Reutersê çavkaniyên xwe dispêre berpirsekî Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ev serdan Ji bo parastina hebûna hêzên Amerîka yên li Iraqê ye. Austin li barergeheke hêzên Amerîka ya li paytexta Iraq Bexdayê hate pêşwazîkirin. Austin têkildarî serdana xwe ye daxuyaniyeke çapemeniyê da û got, Ez ji bo teyîdkirina Iraqeke ewletir, aram, serwer û hevkariya stratejîk ya Amerîka û Iraqê li vir im. Berpirsekî payabilind yê Pentagonê jî ji rojnamevanan re got, Amerîka eleqeyeke mezin nîşanî hevkariyên stratejîk yên bi hikûmeta Iraqê re dide. Wezîrê Parastinê yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê piştî serdana xwe ya Bexdayê berê xwe da Hewlêr ya Başûrê Kurdistanê. Balkêş e ku hemwextî nêzbûna salvegera êrîşa Amerîka ya li Iraqê ku 2003 an pêk aniye ev serdan pêk hat. Wê demê jî Austin fermandarê hêzên Amerîka yên li Iraqê bû. Austins Besuch erfolgt wenige Tage vor dem 20. Jahrestag der US-Invasion im Irak, welche den langjährigen Machthaber Saddam Hussein stürzte. Am 20. März 2003 hatten die US-Truppen mit Unterstützung. Bilê Serokwezîrê nû yê Qeterê jî êdî diyar bû, Emîrê Qeterê Şêx Tamîm bîn Hamid El Sanî alîkarê Serokwezîr û Wezîrê Karê Derve Muhammed bîn Abdurrahman El Sanî weke Serokwezîrê nû yê Qeterê tayîn kir. Li gorî daxuyaniyê nivîskî yên Dadgeha Îmaratê, Mîrê Qeterê Şêx Tamîn îstifaya Serokwezîr û Wezîrê Karên Navxweyî Şêx Xalid bin Xelîf bin Ebdulezîz El Sanî qebûl kir. Emîrê Qeterê alîkarê Serokwezîr û Wezîrê Karê Derve Şêx Muhammed bin Ebdurehman El Sanî weke Serokwezîrê nû destnîşan kir. Hate diyarkirin ku El Sanî wê wezîfeya xwe ya Wezîrê Karê Derve jî bidomîne. Serokwezîrê nû yê welêt El Sanî bi amadebûna Şêx Tamîn Emîrê Qeterê sond xwar û bi fermî dest bi kar kir. Li Qatera ku serokwezîr di heman demê de Wezîrê Karên Hundirîn jî bi vê kabîneya nû cara yekem e navên cuda li van wezîfeyan hatine tayînkirin. Navên din ên di kabîneyê de sê wezîrên jin wezîfeyên xwe parastin. Serokwezîrê nû yê Qeterê El Sanî 27 çile ya 2016an weke Wezîrê Karê Derve û di di pazdehê mijdara 2017an de jî weke alîkarê serokwezîr hate erkdarkirin. Belê hejarî ne tenê li parzemîna Afrîkayê lê li Ewropayê jî xwe dide der. Li nava Yekîtiya Ewropayê rewşa zarokan jî zehmet bûye. Rêkxistina Save the Children ango Zarokan Xelas Bikin ragihand ku li Yekîtiya Ewropayê ji çar zarokan yek bi hejariyê re rûbirû ye. Rêxistina Sivîl a Navneteweyî Save the Children rapora xwe ya li ser rewşa zarokên li nava welatên Yekîtiya Ewropayê eşkere kir. Rêxistinê eşkere kir ku li welatên Yekîtiya Ewropayê di sala 2021 de jimara zarokên li ser xeta hejariyê 200,000 zêde bûye û gihiştiye 19 milyon û 600 hezarî. Save the Children diyar kir ku zêdebûna lêçûna jiyanê, krîza avhewa û pandemiya Covid 19 di vê zêdebûna hejariyê de rol lîstiye. Lunch club to me is like really fun because we get lunch, we get to play, we get to do whatever we want. Parêzvanê ji bo parastina mafên zarokan ê Save the Children Eric Grosshaus daneyên berpirsiyarê xizaniya zarokan û newekheviya civakî weke xirab bi nav kirin. Raporê nîşan da ku zarokên bi paşerojeke koçber, penaber, penaxwaz, bê kaxiz an jî bê kes di nav komên herî zêde mexdûr bûne de ne. Mînak li Îtalyayê 32.4% ê koçberan di nava xizaniyê de dijîn. Ev rêje di nava welatiyên Îtalyayê de 7.2% ye. Tevî van, zarokên di malbatên yek dê û bav de dijîn, zarokên ji kêmneteweyên etnîkî û zarokên astengdar jî di xeteriyê de ne. Di çarçoveya lêkolînê de nîşana Arûpe weke amûra sereke ya ji bo pîvandina pêşketinê hatiye karanîn. Ev yek jî li gorî armancên Yekîtiya Ewropa ya heta sala 2030 li ser birçîbûn û dûrketina civakî ya li Ewropayê pêk hatiye. Dålig skördeperiod och det betyder att. Rêvebera Save the Children ya Ewropayê Ylva Sperling diyar kir ku divê tu zarok bi zikê vala neçe dibistanê. Sperling da zanîn, gelek malbatên ku ji ber krîzên li Ewropayê di warê xwarin û germkirinê de pirsgirêkên wan hene, nikarin pêdiviyên bingehîn ên ji bo pêşketin û tendirustiya zarokên xwe bi cih bînin. Sperling got, Divê biryarên wêrek bên girtin. Xebatên rêxistinê nîşan didin ku zêdetirî du milyon zarok li Almanyayê di nava xizaniyê de dijîn. And that's like really fun because we. Grosshaus got li Almanyayê ji her pênc zarokan yek di nava xizaniyê de dijî. Êdî cihê hincetekê nemaye, divê hikûmeta Alman sozên xwe yên li dijî xizaniya zarokan bi cih bîne. Berê bînerên hêja em li vir digihêjin dawî bultena xwe ya cîhanê û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bibînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.